Ji bernama Dengê Botan em îro gundê Xirabreşkê ne, ni dayika xwe ne, çendî pirsên em ê jî bikî. Dayê navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin ji temaşevanan re. Zeyneba. Zeyneba Wusif, Wusifê Mirêd. Dayika Zeyneb, hûn çend xwişkîn, hûn çend bira ne, ve çend sal e tu vî gundê Xirabreşkê, jiyana te çawa dimeşê, tu ji me re kurtoyî bijî temaşevanan re. Spehiya em sê xwehê me hene û çar birayê me hene. Çar birayê me hene û çar xwehê me hene. Dayika me emrê Xwedê kiriya, bavê me emrê Xwedê kiriya û jiyana me xweş dibûrê em li vê dê ne. Gundê me xweş e û wilo zehf xweş e wela. Dayika Zeynep berê hev vî gundê de aborîya hewe, jiyana hewe, karê hewe dike, îşên hewe ser çi bî, hewe çi. Xwedê me dexil diçand. Me çawa hewe dema diçanda pê çi hewe diçandin? Pê dest me çand, pê dewara çandin, pê hespa çandin, bi hespa çandin, pê dewara çandin. Me paleyî dikir, bi dasika me paleyî dikir û û me em çûne arî hevdu, me zibare dikirin, me diçinî û me dikire melû, me dikire girîş. Girîş bû. Wilo me dikirina girîş girîşê mezin. Me dikirina girîş. Pala paleyî dikir û me li kêşa me li dû va dihiland. A, me li dû va dihiland û me dikirina girîş ji girîşa vêca li dewara dikirin dikirina şixira. Wilo şixira li dewara dikirin dikirina şixira pê dewara tanîna me tanî bêndera. Bêndera vê cema bi haspa gêre gêre dikirin. Carna gêre dikirin car ca ewrî vê paşê gêre kirin dûvre me cercere dikir. Me cercere dikir û dikirina kom komê mezin çê dikirin û çar pênc gêncê weke te wê çin dêrin. Wê dêrin wextê dêran me'lûmeyê spehî vê ce seradê ênên wê serad dikin. Serad hebûn wê vê ce seradê kin. Wê seradê kin wê seridên. Wê seridên hingî berê axa hebûn. Me vê ce me me dida axa jî. Me dida axa jî axayê Cizîrê bûn. Çîka wê ji me distandin. Me dida axa vê ce. Vê ce niha me'lûme em niha ne wilo. Niha her kesekî erdê me yê me ne û em ji xwe re diçênin û û em mesela niha êdî mesela çîk derketine bîçer. Bîçer derketine li bîçerê dikin û her kesekî em ji xwe re tênin êdî dexlê me ne û Xwedê hewlo. Xweş bû. Me'lûme berê ne xweş bû. Berê milet rezîl bû. Niha xelk ser ketiye. Niha mesela hemû tiştê xelkê hene ewilî nebûn. Xwedê ewilî fe ewilî feqîrî bû. Feqîrî hebû lê niha bi Xwedê li hemdê Xwedê niha xelk têr e. Mesela erebê xelkê hene, ez bêjim te pîqabê xelkê hene. Dexlê me her kesekî yê me ne. Emîdî erê bi Xwedê. Jiyana me niha xweş e. Erê bi Xwedê. Xwedê Rebbî îmanê bidê te. Xwedê Rebbî emrê we dirêj kê, Xwedê Tealayê mezin îşê me tev de çêkê û Xwedê Teala li me were rehmê. Em gundê Xirabreşkê ne. Çend zarokên gund me dît me dan hevdu îro. Gotinên wan jî em ê bisînin temaşevanên hêja. Navê te bi xêr? Berîtan. Wey navê te her dem pîroz be. Û her dem dinyayê bi navê te Bêrîtan. Tu çawan î? Tu baş î? Ez baş im. Hûn çawa in? Tu sax bî. Tu gunda roja xwe de mesela tu çi dikî, tu çi nakî? Tu ji xwe re bijî çend. Em ji xwe re hevalê xwe re dilîzin. Dileyzî? A. Aferîn. Dewlet tu sax bî. Navê te bi xêr? Narîn. Narîn tu ser çava bîn mêvanê dengê botan, xêr û silamet. Tu çi karê dikî? Tu çawa roja te çawa dibore? Baş e ez hevalê xwe re dilîzim. Maşallah hûn hemî dilehêzî, hûn hemî hûnê bilehêzî, em jî vedina çi, em jî hatine, em jî hewe re bilehêzî. Ne baş e? Belê. Em ê çi lehêzî ge bilehêzî îro? Gopî, sobe. Erê. Gopî û sobe. Baş qe? Pîronek. Erê. Îp. Îp. Erê baş. Baş ke ez se îp xwe helo bijî her du lingê min ê bişkê. Ji xwe ez dirîj e, hestiyê min dirîj e. Îca ez li wê erd tehtil erdê bikeve pişta min ê bişkê. Ne? Erê. Navê te bi xêr? Zeynep. Zeynep tu ser çava bî mêvanê me. Gotin gundî û cîrana got dengê her diko xweş e. Ku vecî hûnê kî kilama bijî kerem kin. Hiş hewere. Nebij. Nebij. Çi dilê singî te da yara min Wîk zaroka te ez giryandim cana min Ew çi dilê singî te da yara min Wîk zaroka te ez giryandim cana min Te rehim halî min nekir yara min Tengî şayî ez îşandim yara min Te rehim birîndar kirim yara min Tengî şayî ez îşandim yara min Ya min a, ya min a, jîn û jiyana min a. Ya min a, ya min a, jîn û jiyana min a. Rûha lûsosina gulana baxçê min a. Rûha lûsosina gulana baxçê min a. Ez kuştim tu çava, agir berda hunava. Ez kuştim tu çava, agir berda hunava. Navê te bi xêr xwişka min? Navê min Tirkan e. Ez sibaha ev kêlekê min e sibaha rabim êmê wa dima, zava wa dima, ez wa didoşim, binê wa dimalim, temîz dikim. Ez sibaha didoşim û şîrê wa em dikelên dixine mast û em deyne ber xwe taştê sibaha mastê wa zehf xweş e. Mastê çêleka xweştir e an yê miha? Wallah mastê çêleka jî wallah mastê miha hê xweştir e lê mastê çêleka jî niha xweş in zehf çêlekê sîmenter mastê wa zehf xweş in. Erê xwe. Xwedê quwetê bide te, tu her dem xêr û xweşî de Te ser çav hatî xêr û selame. Xweyîkirina zehmet e, ne zehmet e? Wallah xweyîkirina wa zehmet e. Miho sibaha zû dirabê xewa miho li miho çê sibaha heta miho êmê wa didê wa ava wa dê wa rîxê wa dimalê mesrefa wa qebe ya zehmet e wallah. Çend çêlekê te hene? Çend çêlekin çar çêlekê min hene û du golikê min hene. Wiha wilo. Çar çêlek û du golikê te. A çar çêlek û du golikê me ne. Ev ev golikê an canga ye? Wala ev ev nehgon e. Ev nehgon e? Ev nehgon e, nehgon e me ya. Ne ez dewa şeva nas nakim, ez nizanim kî ji çêlek e kî ji go ye. Ev nehgon e, ev ha çêlek e. Ev nehgon e, ev ê çêleka sor e û ev jî çêleka reş e. Em şîrê wê niha didoşin, şîrê wê zehf xweş e. Bila Xwedê quwetê bide tu her dem xêr û xweşî. Selame ser çava ser sere hatin xêr û selame ser serê min hatin. Jiyan ser çi ye? Aboriya vî gundê ser çi ye? Aboriya wî ser cota, heywana, peza. Gelek jê diçine Iraqê û gelek jê li îşê banî de ji xwe re dişixulin û a ev e û gelerama ev ser vê û em bi xwe jî Ez betal im niha û tu îş nîne û. Min betalê gund tu yî niho. Erê Xwedê ez hema betal im bayê çikim tu îşê min nîne û ez betal im. Uca di qedê holê betalê. Mal navê jî here. Nikarim bişuxulim. A nikarim. Ez piçekî rehetsiz me nikarim bişuxulim. Xwedê silametiyê bide, Xwedê şîfa xirê bide te. Û a wilo Xwedê li va çola em gelek çûne ber heywên û me şivantî û gavantî kiriye û Ez bêjim me te gelekî me kiriye li va dira. Ser va kuçek ji va kuçana me ku ser negerihayî. Û hingî mişivanî, gavanî, rêncberî me kiriya. Ev gund he çend mal in? Serjimara we çend e? Xwedê ev gund baga nêzîka 75 mal hene. A 75 mal tê hene. Em hemû pismamê hev dû ne. Tu kes xerîna me de nîne. Em hemû pismamê Sev çi navê mesela navê vê dê xirab reşk e yanî nav ji çi tê xirab reşk e? Xwedê ez nizanim ez nizanim navê nizanim nav ji çi tê. Ya xirab reşk e nizanim nav ji çi tê. Lê hema navê xirab reşk e. Hema tê bîra min navê xirab reşk e. Ez hatime vê dê navê xirab reşk e heta weke niha. Gundên derdûrên hewe tê biko navên we bijî yên nîzîngî vê dê. A Batila, Cibriya ev Cibriya. A ev Cibriya, Batila, Bazifta, Gozika, Xirbezûr heye xirab bûa, Arnabata, Kavilbekana, Giraxîna, Emeyîna, Bêdara, Zengloka, Dikiya, Derbaciyaya, Girê Gewra, Dimbilyaya. Ez ji te re bêjim va gunda hemû nas dikin. Navên va gunda mesela Xirabreşkê, Xirabê Tuya, Xirabê Nêya, Xirabê Xiraba. Ji bo çi hema her xirab in? Ma ev malnemîratê nav lî kirî, me hema nava ava lî nekî, hema her xirab lî kiriye. Weke der demekî ev ev der xirabûyî bûn heta wilo nav lê kirine heta wilo çêbû. A miheqeq xirabûyîna. Yanî hûn dîrokê wê nizanî. Nav xwedê dîrokê em nizanin çi. Miheqeq ev e mesela ta xirabûyîna ava kirine gotiye xirab bûn ava kirine mehsek ew e mesele ez nizanim başka tiştekî nizanim. Xwişka min navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Xwedê ji te razî bê, xwedê navê min Tirkan e. Maşallah ev gundê Xirab Reşê de eve du xwişkên xwe me röportajê standin navê wan Tirkan in. Başqa cida Tirkan hene? Ey wala hene. Heyek dî jî maya. Hûn sê Tirkan vê gundê de. Ey Xwedê. Ev navê holê ev navê holê kê li hewe kiriye? Xwedê. Ez çi bêjim? Tu nizanî ev navê holê kê li hewe kiriye? Te çi çandiye bê de xwişka Tirkan? Sîra pê ve tişkî dî neçandiye. Erê Quran. Sîr maşallah şê tu îşê xwe zanî. Sîr ji hemî tişta girantirin te sîr çandine ne weye? Erê Xwedê sîr in. Tu çi û çi baxçê xwe de diçînî hûrî? Sîr in, bamîna û bîber in. Sîra mû kî mehê diçîni? Hê, Xwedê em henha wextê sîr em diçînin. A. Ez dibînê sibehî. Şîn jî bîne. Nûka şîn dane, hê welê sibehî şîn nedana. Ê te bila Xwedê silametiyê bide te. Zêdê rehme li dê bavê hewa. Tu gelê sax bî, tu her hevê xwişka Tirkan. Tu li rêwî tê biçî derge sankî me tu rê da zivirandî me tu anî baxçe dîsa. Ez ê çi dizîrê erê Xwedê. Zîra botan. Erê Xwedê dizîrê. Kontrota me hatiye ez ê çi. De bila Xwedê silametiyê bide te. Ji bê de heta Cizîra Botan axa me mozîn. Xwedê ji te razî bê ser çava xêr û silamet. Eve 40 deqe tê heye ez Cizîrê hatime Bazivtê 20 kîlometre an tê heye an tê tunînî jî. Va 40 deqa jî min bêya Cizîrê kiriye. Dizî xweş e wela, dizî meskenê me ye. Dayika Şerîfe halê te, jiyana te çawa ne gundê Xirabreşkê de? Wela ruhê we sax be silamet be, baş e îdarê. Ve çend sal e tu vî gundê de? 20 sal heye em tê de. Ez zanim ku 20 heye. Jiyana te çawa ne, aboriya te çawa dimeşe? Xwedê jiyana me ji xwe re em dexlê çênin û erdê xelkê îcare digirin û em ji xwe re çênin û hinekî din e hinek ji me re ye. Tu çenda didî û çend ji te re mesele hûn çawa qewlê xwe dikîn tu ji me re bêjî ji temaşevana re? Em nîvî erdê wa digirin em toxê 20 elba em nîvî digirin û gobrê wa nîvî ser me nîvî ser wa ye tox jî hûl wa û ruhê we sax be silamet be. Ev e. Berê heve çawa? Berê me dexla xwe çand û û me destê xwe paleyî dikir me çinî û me me tavêta bênderê milê xwe me dikişand û me diwarê xwe gêre dikir û me dewê gêre dikir. Û me pey diwarê xwe çûn û me dizîwirîn me ser gêre dikir û heta ku dibû kom û me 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 dihêla û me dihiland û me bê mane bi kerê xwe tanî mal. Hewlo bû. Zehmet bî ne zehmet? Walla zehmet bû. Me destê xwe çinî. Hûn niho rehettirî ne? Erê Xwedê min niha rehettir hema zeman nexweş e. Erê Xwedê. Zeman nexweş e. Ah wî berê xweştir bû. Walla rast e. Ah ji ka. Ê de Xwedê silametiyê bide te de baxçê Xwedê sal te çi çandiye te çi neçandiye maşallah gulên te ser voda dikeve milê Culemêrgê Koto Marînos hingî berf e du hema bije metegê berf hatiye. Erê Xwedê hê cema xweş e Xwedê avakê ravî hê cema xweş e Xwedê avakê qeşa ketiye li cema xweş e. Ji hîviya me Xwedê. Bila Xwedê silametiyê bide te, tu her dem xêr û xweşî de bî dayê. Qurbana me Xwedê we hede bi hewdênê bistêne Rabbî. Keyfa te, rewşa te çawa ne, baş e îşala? Hûn sax bên. Li hemdê Xwedê, şikir ji Xwedê re. Me feqîrî jî dît, me dewlemendî jî dît, me heyî jî dît, me neyî jî dît. Em feqîr bûn, bavê min feqîr bû. Bavê min mala bû, xwende bû, ne malayê gunda bû. Navê bavê min Mala Îsa bû. Navê dayika min Xezal bû. Hûn ji kî gundê bîn? Em dikî bûn. Em Elîkî na, em dikî bûn. Şêst sal em li vir. Ev jî me jî çar qirûş kirine erdikî de ji xwe re. Mesela weke cihê xanîkê xwe me kirî û em hatine tê de. Zarokê min zewicîn yekê li Enqere ya, yekê li Hezexê ya. Û em hev her sêkê dî li vir in û em ê ji xwe re îdara xwe dikin. Avîkê me hene, erdkê. Te baxçe de çi çandiye îsal te çi aniye? Zehf a. Nika dem herine nav. Te îsal çi çandiye ji me re? Min kundir çandên, min bamî çandên, bacanên reş çandên, min bîber çandên, min tivir û silk û tîto jî çandin. Tîto kî ji jin daye? Me navê hemîşka zanî me tîto nezanî kî ji jin. Wey rişiya gava dê. Tîto çiyayî dibêjin em tîto dikine mexmal, dikine tirşik. Dikelênin li mifskê dikin û diberine beroşa xwe de sor dikin û simaqê wa lê dikin dikine mexmêl. Yanî bin erdên hûn dibêjî tîto. Em dibêjine bin erdên. Ama bawer bike ceyagê wey navê wî Pîroz nîne. Çunku bin erd ne tu tiştê bixî bin erdê va naçê be. Ew bin erd ew ti nivî navê xwe heq kiriye. Bin erd. Ne weye? Erê Xwedê. Vê ca bi Xwedê kurê min me hemû tişt çandiye û elhemdê Xwedê avîka me heye û têhikê me heye û avîka me heta malxwê malê sax bû. Heta bi xox û mijmij û tişta hebû. Piştî hevalê min mir. Avîka min hişk bû, kurik lê nebû xweyî, zarokê wî hûrik in û seqet in û çû ji xwe re şixul. Em mane bêxweyî, avîka me hişk bû. Tu jî nikarî wayî wî av bidî rakî. Destê min şikest, ha ev telîka min îsal şikest, ev ha pêrar şikest. Melûm e tu bikê nekê feqîrî ya. Nexwe hestiyê sax nema laşê min û te de. Ji vê dê dirandiye heta vir de. Ha Xwedê vê dê heta vê dê dirand. Xwedê silametiyê bide dayê tu gelek Qelbê min ser serê min. Jiyana te çawa ne? Xweş e, ne xweş e? Xweş e, nimet e, niha dinya xweş e, dinya ketiye rehetiyê de. Di zemanê me de ne xweş bû lê niha xweş e. Niha dinya xweş e. Zemanê te de te çi dikir hatin? Min çi dikir heta êvara em nedisekinîn, em pembûa bûn, me pembû çinîn, bi rizîlî êsîrî heta êvara bi rizîlî bû, bi êsîrî bû. Heval hemdê Xwedê şikir ji Xwedê re em ketine rehetiyê de, xweşiyê de. Zarokê me li me gihan. Îda em jê. Dema te pembû diçiniya, tu ciwaniya xwe de, Te rojê çend kîlo pembo diçinî? Reh min 170, 180 kîlo te avêt. Eme min zehf têr bûrê xwe nedixwar. Erê wallah. Maşallah wallah tu zîrekî û tu jî hatî jî. Xwedê û pêxember em têr bûrê xwe nedixwar. Min got deqene birakê min got nihên û birakê min biçûçikin deqene ez wab rezîlê xwe yî bikim û û ciya min û bavê min îxtiyar bûn her min baxmeluat kir û min çik dikir û a. Çend xwîşk bî hûn çend bira bûn? Wallah em heşt bira bûn û çar xweh bûn. Ema milê min bi yê birakê min re bû. Her dem yoke mêreke birayê xwe re bû, min birayê min pişta wî ji min rast bû. Ez jî milê min bi milê wî re bû. Erê wallah. Her dem çavê wî ziwa bû ji min re. Ez çûbane kûdirê weke mêra bû. Em silamê xwe re tîş were jî hecî me temaşe bike. Ez lamê xwe re jî şikir ji Xwedê re. Î rojekî dilê min nehişt, rojekî qelbê min neşikand. Pêşberê te lema tu ez bijî. Na, na wala no, ne li vir e. Te gava dê gul min dida tepi repa me bî û şerê me bî. Nedaya, şikir ji Xwedê re. Zemanê wî hingî hingî bû niha niha ye. Ne te gava dî we got? No, no, min gava dî negotiye. Na. Tu sax bî. Hûn dayik, hûn jiyanî, hûn dayikê me ne, hûn rîmeta me ne, hûn dayika me ne. Ez welî min got heval bikenin min welî got. Erê bi Xwedê û pêxembera em şikir ji Xwedê re em her demî em pey wan e. Tu sax bî, hûn çavê me ne, hûn her dem bimînî xêr û xweşî. Li ku derê jî bê em pey wan e. Sax bî, spasiya te dike. Jiyana xwe bernadin. Rast e, tu gelê sax bî, spasiya te dike. Ev gulên hete welî çandine? Wela min çandine. Dewamlî gul û çîçek hemû ez gelekî ba min ez keyfa min ji wan re tê. Vî gundê Xirabreşkê de maşallah wey gulê te spehî me tu der nedîtin. Xwedê ez hiş pîsîtiyê nakim hiş paqijiyê dikim. Wallah ne belî ye. Erê wallah. Xwedê ez gelekî hiş paqijiyê Ava te heye holê her dem ava gund heye. Ha şikir ji Xwedê re va gund ez vada temîz dikim vada paqij dikim î paqijî jî îmanê derketiye. Rast e. Tu her hebî tu her dem xêr û xweşînê bi gul û çîçekên xwe de bê holê. Her demî tu sax bî ji min re. Sax bî spas te dikim. Xwe oxir bî. Sax bî spas. Xwişka min navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Şikran e. Niho tu rehettir î. Te xwişka min dî çi got? Tu dibêjî eceba min ê çi bigota? Mejiyê te de ew dibore ez rehettir bî. Tu xwe bidî naskirin navê te bi xêr ne Navê min Şikran e û ev 20 sal e hatime vê derê ez bûme bûka vir û. Tu ji kû dê hatiyî? Ez ji Misêbînê hatime. Misêbîna rengîn, tu heta Cizîra Botan Xirabreşkê xêr û silamet ser çava hatî. Razî bî Xwedê îmanê bidê te. Xirabreşkê ji xwe re tu biçî serbanê têfekî çiyayê Cûdî, yê Gabar, yê Dêra, hemî der dixweyên vê dê. Erê Xwedê xweş e, Xirabreş xweş e, ji bajara xweştir e. Erê Xwedê. Xweşiya vê derê nadime bajara. Ez çend sal e mame Stenbolê, mame wa dera jî xweşiya vir nadime ti dera. Bawer bike roj ya Botanê em nadîn hezar salên bajar e. Bawer bike yên ne me temaşe bikin yên bajarên metropola, bajarên Ewropa dibêjin xwezga wa û Botanê de jiyan dikin em jî şûna wa bûya. Ê Xwedê wilo ê Xwedê ez gelekî kêfa min tê ji vir ve gund û hemle min keçikeke xwe jî daye û û mala min heye û zarokê me û zilamê min û Kêf kêfa min hat dinya xweş bû. Tu ve çiqas te neçûyî min sêvînê? Xwedê ev belkî bawerka ez zû ve neçûma. Ve çend sal tê hete? Xwedê sal û nîv heye hema bi vekêm destê em bû neçûma. Ev der em lê maşala sîlavên avê mû dibêje qey çiyayê kot we, geliyê nihgiye, sîlava Botanê ye hingî sîlavên avê holî xweş heye. Gundiyê deştê de holî sîlavên avê ez yekemîn gundê Xirabreşî de dibînim. Ev ji vê re dibêjin gola şirek. Belê. Ev çemê ev ev çemê Xirabreşkê ye yanî çemê gundê me ye. Belê. Havîna carna çikê îsal neçike ha. Kehnî manî li banî hene teqê carna av ava we tê li banî ve tê. Ev av her demê tê an? Ev av her demî her demî tê ev çend sal şûnde diçikihê. Îsal neçikeha me. Baran par baş hat. Îsal neçikeha. Dema baran tê ev seqa ha û dirabê eynî weke çemê Cizîrê hat dê heta vadê ha. Yanî wilo tam diherikê çê. Masî masî di vade de hene. Zarok ji xwe re têne masîya. Masî vê avê de hene? A masî hene. Ama yekî çi ne welê mezin in. Baş in zarok wa digirin. Ha wilo. Urdek nahêlin masî tê de bin. Mana te hemî urdek tê de hene. Maşallah urdek wey kevçe hema çi bidixwin. Ê xwedê urdek dixwin. Qaz hene tê de. Te çi vê tê de heye yanî xweş a. Heywan me anê me ser avê dixwin. Yanî çemekî gelekî xweş a. Navê vê çi bî navê çemê xwe? Na ev ev çemê yanî ev çemê gund e. Seq em jê re dibêjin seqlan. Seqlan. Bes seqlanê me mo yê pişt me ye ne weye? Seqlanê me pişt me ye alî Cizîrê ye. Alî Cizîrê ye. Ev jî çê serê ev jî çê ev av jî çê ser şatê Cizîrê. Êdî bila tu sax bî em spasiya te dikî tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Xwedê ji we razî bê hûn jî ser çavê me hatin em hatina gelekî keyfxweş in Xwedê ji we razî bê. Sax bî spas. Berî temaşevanên hêja em îro li bakurê Botanê gundê Xirabreşkê girêdayê Cizîrê Botan pîşbeyê Cûdiyê Mirada em bernama xwe didomînin. Vê çilê zivistanê vê tavehe vê herşînayê vê gewê bawer bike temaşevanên hêja heşka em Kanîmasiyê Fereşînê. Birayê me jî mêvanê me ye çendî pirs em ê ji wî jî bikî. Bira navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Xwedê ji te razî bê. Navê min Berzan, ji gundê Xirabreşkê me ez. Ser çava hûn hatin. Sax bî. Jiyana te vî gundê de çawa ne? Vî gundê aboriya we ser çi ye? Tu ji me re kêm mayî ji ve dibîşî. Halo, em li malê ne, ev baxçê me ye mezin e, mesela ez genelde mesela baxçe ve îlgîlenmiş dibim. Ez bi mêşê hingiv ve îlgîlenmiş dibim. Mêşên hingivî, hingiviyê te heye, nîne? Em dikarî mêşa bi. Hingivînê min heye, ez halo, ez mesela ti tiştî nadime mêşê xwe, doxal eynî weke hê kuarkê min ê axê berê hene vane. Ez eynî hê wî şeklî mêşa xwe yî dikim. Ez mesela îlacê ya da şêkir û tiştê wilo nadimê de. Eynî weke hingivînê ku çawa ji kuarkê ax diderkeve ez eynî wilo hingivîn ji wa çêdikim. Ez darkê xwe rî dikime nav de, ez peteka nakime nav wa de. Û artê ez mesela bexçê xwe ve îlgilenmiş dibim ev. Te çi darê çandine te? Ez venî ev aliyê hinê hemû halo bihîvin heta vê dira ha ji wê de jî heta bi xwarê ev berûna. Me hinar hene, me karçik hene, me sêv hene, me findiq anîne, me hê ji aliyê Qeredenizê me findiq anîne çandine, me tirhê bê sîsik heye, te yanî zeytûn me hene, te ev xurmê bacan hene, te çi bi vê heye nav baxçe de. Xwezî hemî kesê wey te dirê malên xwe Bîstanên xwe, dehlgên xwe, raziyê xwe hemî da te an biçanda holê însan jî feyde bidîta. Xwedê ji te razî be. Belê ew hemû kes yanî emek jê re divê, çaba divê yanî îlgiyê dixwaze hemû tişt. Mesela tûkeka me çêbû ne li hesabê me bê em ê fetrûn bikin, em ê kin tûşê. Mesela sêva me çêbû ne li hesabê me bê em dikarin zer bê em dikarin sor bikin. Yanî karçikê me hene min lê dane min fetrûn kirine alîkek Payîzî digihê aylîkek hezîranî digihê yanî du çeşîd. Çend sal e vê bax vê Ev baxçê me dehlga te hûn diçînî hûn. Ev yanî ji berê de baxçê bavê me hebû û di gund de jî baxçê bavê min meşhûr bû. Berê wê mesela di sala 2006 de em hatine vir ev baxçe ji sala 2006 pê de çêbûye me halo çêkiriye me farah kiriye me xweş kiriye û Yanî hemû çeşîd me anîne çandin. Av jî heye ne? Belê belê av heye me me di bîrê sontaşê hene bîreka dest jî heye wek ya hê heyamê berê. Çend metro bîr av jî derkeve? Normalde ya me dest ku me kolayî 11 metre ye. Yê dîtir jî normalde yê sontaşê ku em lê di 19 metre de derkeve feqet sihê de bas e. Yanî şev û ro bişuxilê jî hay jê nîne heta sihê se metrê temam e. Nanê tanûrê tu çêdikî destê te sax be. Xwedê ji te razî bê, Xwedê îmanê bidê te. Ê wellah nanê tenûrê em çêdikin, em yê sêlikê hejê nakin, yê tenûrê xweştir e. Pekî darên te tepik in an dar in? Wellah dar in, tepik in, tu bê çi? Bes nanê dara ji yê tepika xweştir e, yê tepika tîj e, ne waya? Erê bi Xwedê, bi Xwedê nanê ki dara ji yê tepika xweştir e. Eme dar nînin li vir, tepik in. Rast e xeber. Erê bi Xwedê. Bije navê wê ser e, deştê ne em, ne waya? Eh. Erê teştê. Nanê tenûrê hamên ha çêkin. Ev genimê xwe jiyê vê de ne waya ji ber. Genimê vê dirê lê hema genimê vê de îsal nespehî bû em jiyê dît kirin. Yê êşa ew jî genim e. Erê welleh. Destê te sax be, tu her hebî. Tu her dem xêr û xweşiyê de bî holê. Zehmet e, ne zehmet e çêkirina wê? Welleh çêkirina wî li cem min bi xwe qolayî ye. Ema ê ku nezan bin belkî zehmet bî. Xwişka min maşallah röportajê jî em distînin û nalê xwe derdixe û çê dike û maşallah tu gel jî hatiyî maşallah dayika şahê. Em ê çi kin? Ê jê hatî û yê dî tirkê Siûda ê dî jî yê jê hatî bêhtir heye. Wele dayika min Dayikên me dibêjin me bî kanî lez û bez sivka malê disa bî ez. Erê bi Xwedê dibê me bû kanî lez û bezê sivka malê bû me ezê. Erê bi Xwedê. Yê vî zemanî li xwe nan hin raj nexwarinê tişta em ê weke me dişewitin. Heta êvara bi nên ve bi xwarinê ve bi hemû tiştî. Hûn dayikên me bawer bike 20 sal dî qey hûn mayîn an ne mayîn em hemî çi jî em dizanin ev ên vê paşiyê çawa zarokê xwe xweyê kî û yê çawa nanî çêkin ez bawer nakim bikarin. Hema wilo ez zehmet e zehmet weke me bikin. Erê wallah. Zehmet weke me bikin. Em jî ser xatirê lawikê xwe em bûka bênin jî em ê ser xatirê we hijwa bikin. Yê nanê taniyê bizane tê bînî Bîka tu bixwazî an yê bizanê çêkê ji ber te va? Wela ez bûka jî bên mezê çêkim got nehin ez ê çêkim. Hem her tê çêkim. Ez ê çêkim. Bawer bike bîka bibi bîka te xwezga wê nexwe. Bûk min aniya dibê ya dê destê te sax bî. Erê wela. Xwezga deh sala ez bûka te vane. Erê wela. Ha feqîr heqlî ye her dem her dem tu xizmetê dikî. Xwe dikim ez hij lawkê xwe dikim ez wilo hij bûka xwe jî dikim. Erê bi Xwedê. Xwedê pêtê pêtê huzîrê bide hewe. Erê Xwedê ji te razî bê Xwedê îmanê bide me em ê çi kin.